Allahu Ekber, Allahu Ekber. إلا نوحي إليه أنه الله أكبر الله أكبر. Ji bernama bawerî dem baş were temaşevanên hêja û delal em careke din di bernama bawerî de li pêşberî we ne. Temaşevanên hêja û delal wekû hûn dizanin bernama beriya vê jî çawa ku hûn dizanin mêvanê min Seydayê Mele Seîd Girdarî bû. Îro jî me xwest em bi Seydayê Mele Seîd Girdarî re mijarekî gelekî girîng şîrove bikin. Me hêvî û daxwaz ji Seyda kir, Seyda jî daxwaza me pejirand. Em malavayiya wî dikin li ser navê temaşevanan em spasiya Seyda dikin. Seyda bê hûn bi xêr û selamet hatin ser ser û ser çave re hatin mala we ava. Spas xweş. Seyda bi rastî mijarê ku ez bi we re bixwazim em şîrove bikin ji we pirsa bikim û ji temaşevanên me re hûn vekin mijar gelek gelek in ez wê baş dizanim. Ji ber ku ez lêkolîn û ewa we haydar im, ez zanim çiqasî we xwe pijandiye di vê zanîna olî de. Lê îro li gorî derfetê xwe qasê ku dema me têr bike, ji xwe tiştê ku hûn bibêjin di vê programê de jî xilas jî nabe ez bawer im di vê mijarê de. Lê tiştê ku dema me têr bike em bêjin 45 deqe 50 deqe tişkî wisa ji me re veqetandine. Ez dixwazim hûn li ser hedîsê. Hedîs mijarekî pir girîng e di olê de. Hedîs mijarekî pir gengeşî serê heye tiştê ku em dizanin hinek a jê bihîstiye nizanin çi ye hinek jê şaş hatine agehdarkirin di heqê hedîsê de. Bi rastî hedîs Ji xwe bi bernameyekî û du û sê û deha jî têr nake. Lê qas quweta xwe em vê mijara vê bernama hede hûn derheqê mijara hedîsê de hûn dikarin çi ji temaşevanê me re bêjin kerem kîn. Yani ez ha bêjim Seyda hedîs çi ye? Belê. Kurtasî ez ê wisa bêjim û di navê re hêdî hêdî em ê bikaribin pirsnê dî jî we bikin kerem bikin Seyda. Hedîs çi ye? Yanî ferqa wê û Quranê ji hev çi ye? Belê belê. Quran jî pêxember ji me re ragihandiye û hedîs jî. Çi cudatiya we heye? Em bê hedîs çi ye bi giştî yanî? Bismillahirrahmanirrahim Bi navê Xwedayê Mihrîbanê Dilovîn. Hemd ji Xweda re, selat û selam ser pêxemberê wî bin, al û eshabî bin. Kekê Mela Emîn bi rastî wekî we kerem kirî mijara hedîsê mijarekî pir kûr û dûr e û dirêj e. Berfireh e belê. Berfireh e. Yanî em dikarin mesela mû dikarê saetekî li ser berna bernameca Îmam Buxarî tenê bisekinê. Belê. Wî Îmam Buxarî çi kiriye? Çi xwestiye bikê? Çawa kiriye? Di zerfê 16 sala de çi kiriye? Min ev bernameyek e. Ev însanekî ku umrekî xwe bidê tiştekî ev yek e. Ev yek e. Ji alîkî ve em dikarin ser hedîsê biştexilin ka hedîs kengî hatiye nivîsandin, çawayî hatiye nivîsandin, kî nivîsandiye, kî ji hinga neqil kiriye, ev alimê din bi çi şeklî hedîsê dane pejirandin û rastkirin, serrastkirin. Kî ji kî rîwayet dikir, kengê rîwayet dikir, kengê rîwayet nedikir, ev nuqtekî di dua. Ev jî mijarekî. Ev mijarekî mezin e. Li ser mesela hedîsê îca ka delîla hedîsê di Quranê de heye an tune. Me xisûsî ji bo wê carekê me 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 bernameyekî çêkiribû 11 ayetê xas xisûsî di Quranê de di heqê hedîsê de ne. Belê. Ê nexwe hedîs heye. Belê. Nexwe hedîs heye. Nexwe hedîs heye. Lê ca problem li ku ye înşallah em ê bêjin. Kerem ke îde hedîs çi ye giştî Hedîs heye. Hedîs heye çunkî Xwedê behsa hedîs kiriye ne we? Xwedê behsa pêxember kiriye, behsa hedîsê pêxember kirine, behsa gotinê pêxember kirine. Nexwe hedîs çi tişt e? Gelek em hedîs ne yek tişt bizanbin. Ev problemekî dî jî ev e. Ji xwe pirsgirêka herî mezin ew e ku em nizanin çi ye yanî. Ev çi tişt e? Ji ber wê min got, ji ber wê min got, min got hedîs çi ye? Min ji bo navê Hedîs sê qism e. Belê. Hedîs. Ew e ku gotin û kiryarên pêxemberên Xuda yên beşerî ye yek jê. Belê. Yê beşerî ew xwarina wî, vexwarina wî, rabûna wî, rûniştina wî, razana wî, heta yanî bi tabîrê tirkî rahat riha wî, şaşka wî, egala wî, çi şeklê wî. Dibêjin tiştê cibîlî. Mesela Dibêjin di tiştê Buxariyê cibîlî. de derbas dibe sehabe ev şerwalê Diyarbekirê li xwe kirine. Mesela. Belê. Ji vê de tu kes nizanê ku şerwalê Diyarbekirî ji sehabe xwe hatiye gihîştiye Diyarbekir. Belê. Mesela ev nuqtekî ev nuqtek e. Belê. Ha. Ê nexwe vê deqê em ê bêjin îcar şerwalê Diyarbekir nexwe sunet e îcar ya Allah ferz e ka ma her kes şerwalê Diyarbekir bike. Zaf zor in jî. Li binê we teng e û jorê fira ye û em ji bo ji bo herbê ye ew. Belê. Sehabiya gotine ev ji bo herbê xweş in em ê vî vî şerwalê xwe bikin. Nuqtekî. Ê nexwe em bêxin sê, me got sê mijar in. Yek, mijarekî ku pêwendiya wî bi şexsiyet û beşeriyeta pêxemberê Xuda ye. Ha ez bibêjim Seyda dijbe ku tam Ew, ew ne lazim e ji me re mesela. Ha, em ne ew bigota. Ew ne hedîsê me ne. Ê ve. Ew hedîs in, kêfa te tê, pêxemberê te ya tê bixwî. Bavê min rehma Xwedê lê be, daîma digot ez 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 ev dolmikê mîranî digotin yê girdar ew çi ev qebaq Belê kundir. Kundir. Kundirê mîranî kundir a kundir ew ê ew ê sor ew ê zer digot ez hecê wan dikim. Digot digotin çima digot hema ez her roj wan bixwim. Digot çima pêxember hecê kiriye. Nêzene. Pêxember xwarineke tu hecê bike hecê bike û tu hecê neke hecê neke. Ez dixwazim hûn vê vekirî. Ev xweş e zerara wê tune. Yanî esprî ye. Yanî esprî ye û hobî ye zerara wê tune ev. Ez dixwazim vê bêjim. Ama ev ne hedîsê ku em ji me re lazim e ne we? Ha ez wê dibêjim. Ev hedîs eleqedar riha pêxember hebûye çiqas dirêj bûye ya carna kurt kiriye carna dirêj kiriye carna zaf Riha Ebû Cehl jî hebû. Riha Ebû Cehl jî hebûye riha her zilamî hebûye. Bi şeklekî exlaq bûye, yanî zaf zêde dikir ser vê nesekinî, tu vê nexî meselekî eqîdeyî, têkel meselê îslam û kufir, heqê tu kesî tune vê tiştê ji me bixwazê, carna bila ku tu bê hatî bê wila zaf baş e, herê baş e ser çavan. Hema pêxemberê te birê bo tu jî birê xwe. Zerara vê çi ye pey? Problem nîne. Problem nîne. Ez dixwazim vê bêjim. Ema ev hedîs ne hedîsa ku em ê behs bikin, ne we? Belê. Ez dixwazim vê bêjim. Niha we baş got, we vekirî got lê dîsa jî ez dixwazim hûn teqez ew bikin, zelal bikin. Niha gelek însan di vê derê de belkî ji vê gotinê xeyidîn jî. Yanî gotin çawa çimku ev gelkî derxistine pêş. Ji wa we ye ku ev tiştê te gotîn hemû yanî weke erê dibêjin sinet lê belê weke ferzê. Belê hin însan hene ku rih ne pêve wê dibêjin ji xwe ev ev îmanê xilas nake. Na dibêje îmanê xilas nake. Belê dibêje îmanê xilas. Ê nexwe çawa ye? Çima çima ev derketine pêş? Ev hedîs, ev ef'al, ev sunen, sunenê beşeriyeta pêxemberê Xuda ne, ev ti ferziyeta wa li ser ummetê tune. Ji xwe ne ferz e lê ehmiyeta wa tune. Sunniyeta wa jî tune. Sunniyet jî tune. Û gelek nêxin meselekî eqîdewî û gelek nêxin meselekî ku Wisa bi zorê bidin wekî bê çi bikin? Bi zorê bê Belê bidinek. Lê yekî bikî bi wê niyetê bikî xudan xêr dibe. Belê tu bijî xudan xêr. Belê. Derdekî me li vê tune. Ev ev pirsgirêk e. Heta em dikin nakin hê em nizanin ka ku şaşik derbas dibe çi ye? Bi rastî lafzê şaşik di hedîse de ji me dikihê. Belê. Lafzê şaşik, şaşika spî wekî ku teyî tabîrekî bêjin, emame heye lafzê emame. Lê ew şaşika ku îro dide serê xwe ji xwe me nedît. Şaşika spî ji xwe min qet nedît. Yanî min nedît. Hedîsa de tiştek tune. Rast e. Hedîsa de rîwayeta de tiştek tune. Lê îro hinek însan îftîra dikin, îftîra dikin, dibê nimêjekî bi bi şaşikekî spî bi hemberê heftê nimêjê. Ev heya di kitêbên fiqê fiqa şafî te vedem dîtiye. Û tev derew e. Kitêba de dinivîsê lê belê îftîra ye. Tiştek tune. Ev yek. Belê. Hedîsin hene îftîra ne îcar. Belê. Hedîsin hene. Yê qewlî vê ca ne lo. Qewlî. Yê gotin. Qewlî û ya jî ku fi'il neqil kiribin. Îftîra ne navê wa hedîsê mewdû in ji xwe. Ji xwe navê wan wa ye. Hedîsê mewdû in. Ev hedîs tu li ku bênî tê wan red bikî. Ferz e li ser we te ku tu red bikî em ê vêga bînin kî bi kî aniye. Wa bavê jî. Em ê hedîsekî di wê de behsa em aniye. Mucizekî pêxemberê Xuda ye. Dibî yanî malûm mucizekî wisa rehet e. Yanî normal însanekî zane malûm gerek wî tiştî bêjê çunku pêxemberê Xuda ye û Xwe Teala ev qas eqlekî mezin daye, ev qas wehî daye, malûm xwe bizanê ka kî vê hedîsê mewdû bînê. Em ê wa bînin. Sê kes in. Sê kes in hedîsê mewdû anîne. Yê sisiya hedîsa ku. Tefsîra Quranê ye, yê ku Xuda behsa wî hedîsî kiriye, tefsîra Quranê, tefsîra îbadetên ku Xuda Teala ji me xwestine, ew hedîs jî navbeyna 500 û 800 î de ne. Ev qas. Nexwe îro em ê wilo bêjin 800 hedîsê ku xusûsî tefsîra Quranê hebin tu problemekî me yê dinê însana re namînê. Îca hedîsê mewdû, hedîsê mewdû ku me got ew hedîsê mewdû çima em ser disekinin kekê? Çiku hedîsa mewdû ku tu ser nesekinî tu qîmetekî ji hedîsa sehîh re jî nahêlî. Ev jî nuqtekî zehf mezin e. Ew jî pêve diçe ji ber ku. Ji ber ku hedîsa mewdû kêm e. Çaxê ku tu nebêjî hedîsa mewdû heye, nexwe hedîsa sehîh jî çû. Rast e. Eve te malik li hedîsa sehîh jî xirab kir. Pirsekî te hebe ku tu dibê barî de bikî nebî, ez dixwazim behsa wa her sê însanan bikim. Lê kerem ke. Min ê ew bipirse. Min ê got ew her sê însan kî ne va te te got ez ê behsê bikim kerem ke. Min ê ew bipirse. Min ê got ew her sê kes ku hedîsê mewdû anîne kî ne. Dibê wesefe Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem. Dibe pêxemberê Xuda însanê ku iyê di ummeta wî de peyde, peyde, em ê bêjin kengê peyde ha, ew peydeyî jî em ê lefzê peyde ez ji bîr nekim bîne bîra min. Pey pêxemberê Xuda de î hinek însanê ku rast bikin hebin û hinek însanê xirab bikin hene. Sê însanê ku xirab dikin hene û însanekî rast dike heye. Mêzene. Ji xwe her tişt cot e, ev jî cota wê dewam e. Siya yek e. Yek xirab dike, yek. Sê, na, sê xirab dikin. Belê. Sê xirab dikin û yek ava dikin. Ne ne wisa min got du serî ne yani. Belê, du serî. Serîkî xirab dike, serîkî ava dike. Lê ca xerîb ew e, yê xirab dike sê ne û yê rastî remen û yek e. Û Demekî vêca zehmet eyşê me. û vêca Zor e, zor e. û vêca û vêca yê yê ava dike. Deh bin yek karê xirab bike. Erê ha. Îca yê ku ava dike deh bin, yê ku xirab dike yek tenê jî dikarê deha ew jî Jî deha xirab bike. Vêca ev ev a berevajê belê. Îca ew her sê kesên ku xirab dikin kî ne? Yek el-Ghalîn pêxember navê we daniye, Ghalîn. Yanî ji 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 guluwê mesela zehf hez pêxember pêxember kê? Bê lewla ke lewla ke lema xelaqtu eflan. Ax Seyda ser wê hedîsê. Belê. Ew hedîs e Seyda. Em wê hedîsê jî em ê ser dirêj bikin qey. Wela wê veke hinkî. Em ê vekin. Hebikî wê veke. Ez zana hinekî ixtiyarî ye nizanim. Pir muhîm e. Wekî berê em ji bîr tîn ecaba dizane tişta. Ne înşallah em ji bîr nakin. Belê. Vêga mêzêne çi dikê? Gulû dikê. Belê. Dibê ez zehf ji pêxember dikim. Dibê pêxember zehf mezin e. Wî ji beşeriyetê dertêxê. Beşeriyetê derêxist. Û kir wekî şirk, wekî qasî şirkekî, yekî ku dibêjî ev kaînat temam ji bo kê hatiye xulqandin? Ji bo pêxember. Îca problem ew e, ew hedîsa meşhûr ku nav me de ye dibê lewlake lewlake lema xelaqtul eflak. Eger ne ji te bûya ne ji te bûya min va vî kaînatê vî dinyayê vî felekê te vinexuliqand. Problem ew e ku ev hedîs kurt e vêga. Dirêja wê heye. Yanî kurt gotine. Kurt gotine. Dama wê negotine. Ketiye kitêba de bi vî şeklî. Dama wê çi? Îca ez bi rastî min min qederekî ez ser sekinîm. Belkî bi roja ez li ser lêkolînek min kir ez rasta eslê wê hatim. Yê vê hedîsê. Rasta eslê wê hatim kitêbekî yê şîiya de ye. Yê yê vay şîî kevin ha. Yê yê beriya mesela hezar salî, 1100 sal teqrîben tarîxa wê kitêbê beriya 1100 salî hatiye nivîsandin û tê de dibêjê mêze ez îbaret bixwînim îbarekî zehf xerîb e. Bê lewlake ya Ehmedû lema xelaqtu eflake. Ya Ehmedû heye tê de. Ferqa wê dibê ya Ehmed eger neştebûya min vî felekê te ve dewama wê heye. Bê welewlake ya Elîyû Welewla Elîyun lema xelaqtuke. Lema xelaqtuke wel eflake. Wel eflake. Yanî ew jî dewama wê rast e menen de derdikeve. Eger ne ji Elî bûwa ê ma çima tu tu lazim nebû. Çû tu felekê tu ji bo feleke te bû te ne nexwe eve tu felek û te biçûn. Esil Elî ye. Ji xerîb ew e ji vê jî nasekinê. Bê welewla Fatîme lema xelaqtukuma we xelaqtukum. Tu Elî û kaînat jî me nedixwest. Eger ne ji Fatîme bû ez xwe mêzêne. Xulûyê mêzêne. Ev xulû e. Xulû ev e işte. Ev xulû e. Dê ca îca dibê ji bo Fatîme jî çima çû dê Huseyne. Ew jî dama wê negotiye çikû nehewce ye. Ji bo bo Fatîme. Ji ber Huseyne. Ji bo Huseyne. Belê. Ji bo Huseyne. Eger ne ji diya me Fatîme tu Zehra jî we dibê ne Elî dihat dinya ne pêxember û ne ev eflak. Yaxî ne gul weqe kekî. Ma ne bêtehm kirin em. Bêtehm kirin. Êdî êdî Êca kirin. Ji awa wê derxistin. Eve ji dînê semawîtî derket ev. Belê. Ev nebû. Ev yek ji wa ye. Ev ê wilo îca nêzê ne di mesela nêja esrê de neûzû billah mueyb kê bêjê mustehcen e lo. Belê. Mustehcen in ha. Yanî nizam wekî ku li ba Kabê zina kiribe. Aw kelime dibê eyê ku mêja esrê nekiribe. Ku çima? Çima nabêje heqê însanê bi xwe Yo bê ku te mêja esrê nekirib te gunehekî ji xwe re kir mala te ava ba yan ne ava. Ka te çi kir te kir. Temam ser çava. Mêja xwe qeza bike, tobe bike xilas biçû. Çi hewce tu vê qasê yani. Derdê te çi ye yanî? Çima tu vê tofana mesele çi ye mêzêne? Şexê ku xulû nakin. Belê. Aslan gunhê mezin biçûk dikin. Belê. Ha. Saet xweş. Nexwe zina ne tişkî mezin bû çi li gora wî. Anî seriya wî. Belê. Ev ev îflas e. Belê. Ev problem e. Ev karesat e. Ev tofan e li ser serê me ye. Ev xulû e ha. Ez em ê zehf ser dirêj nekin, ji ber zemanê me neçê. Lê wekî va sada hene. Tu bi erebî dibêjî ji bo ji temaşevanê me bizanin xulû. Yanî ji hed derbaskirina, derbaskirina ji hedê ye. Zêde zêde. Ji hedê xwe derbas kî. Belê. Tu tiştekî ku ji hedê xwe derbas bî dibê xulû. Bê heywanek heye dibêje ji ferqkê xwe hingî hez dikê wa dikujê. Dibêjine hubara. Belê. Erebî digotine carê. Dibê filan kes zehf xwarinda kurê xwe û fetisand. Wekî wê manê hubara ji ehmeqê. Ev jê re tê gotin exî kekê el-xulû. Yê ku hedîsê vir li ser pêxember kirîn gelekê wa ji eşq yanî goya hezkirina zêde. Ev qismekî wan e. Ev qismekî ji bo ku di meselekî de ji hedê xwe derbas dike, di mesela mehebeta pêxember ya di mesela mêja esrê û girîngiya wê de ya jî di mesela mêja sibehê û girîngiya wê de ya jî di mesela zikir de. Malûm em carna tiştin Tişt vedikin, lê ji bo ku em ji bîr nekin, hê lafzê payde min ji bîr nekiriye, lê tu ji bîr nekî ew jî baş e. Na na. Ê mesela di vê de de me dikariya zehf mînaka em bînin. Ne em mînaka bidin demê têra me nake, belê. Mesela yek yek îro sofî hinek bi navê sofîtî çima zehf zikir dikin? Belê. Çima zehf zikir dikin? Tu lê dinêrî hinek jê Çiku heramxwer in. Belê. Çiku diz in. Belê. Çiku xayîn in. Çiku heq û hiqûqê însana binpê kirine, çi dikin? Xwe dixapînin, diçin zikir dikin, zehf zikir dikin. Ji bona Zehf nimêj dikin, ji bo ku wa şaşiyê xwe pê wenda bikin, wenda bikin. Ne ku Ê nizanim çawa xwe xapandine, ew jî tişkî xerîb e. Yanî vêga êca çaxê ku têt malûm va hiqûq û wenda kirine, ew valeyî tê de çêdibe. Çi dike? Wî valeyiyê bi va dadigire. Yanî Ya jî zehf cahil e. Belê. Ê nikarî ilmê ilmê bixwînê û Xuda zehftir nas kê, Quranê zehftir nas kê, pêxemberê xwe nas kê, valahiya xwe bi zikirê dadigirê. Yê ev jî çênebû. Belê. We wekî va zehf tişt hene ha. Wekî va min zehf ser dirêj kê û dirêj lê em ê hinekî kurd bibirin. Belê. Em ê werin qismê di dua kê. Belê. Qismê di dua kî ye? El mubtilîûn. Pêxember navê danê mubtil gotiye ev însan eşkere xayîn in. Û herba Îslamê re dikin, dimêzênin ku Dixwazin tevlîhevî bêxin nav Û yanî wekî mesela tê cana bi herba zahirî nikaribin tiştekî nikarin tiştekî bikin, fitne û fesadî û xirabiyê têxê nav de tînî hedîsna wisa rîwayet dikî, hedîsna dibêjî ku ti eleqê we ne bi Quranê ne bi hedîsê ne bi tiştekî tune. Hema wey mesela ku ew meselekî hedîsekî meşhûr e dibê men beddele dînehu feqtulûhu. Dibê kesê dînê xwe biguherînin bikujin. Ê baş e. Îbare xelet e. Belê. Îbare hevûdu nagirê. Gramera wê, serf û nehwayê hevûdu nagirê, damîrê wê hevûdu nagirê. Dîn, lefzê dîn ku te got hevûdu nagirê. Temam xirabe ye. Ev ne tabîrekî ku layiqê pêxemberê Xuda bê û di Quranê de nabêjê. Yewz bihêle. Çi heqê te heye tu dikevî bi pêşiya Quranê? Ku tu bêjî men bedele dînehu. Ku dê men bedele dînehu feqtuluhu. Ha, nixwe kî dînê xwe biguherîn wê bikujin. Baş e, xiristiyan e, filah e camêr, rebeno. Ê wila musliman bû, her wî bikujin. Ev e. Dînê xwe de giş kir. Dînê xwe de giş kir. Ev çi ye? Bêzêne problem hene ha. Yani vêya ev hedîs. Ev mubtila. Ev hedîs mo dikare ji lafzê wê fêm bike, mo dikare ji lafzê wê fêm bike ne rast e. Ne rast e. Em vê qebûl nakin, ev yê dido. Yê siya cahil hene. Êdî cahil e. Ji bo ku cahil e, wezîfa xwe nekiriye, ilim nexwendiye û tiştê ne îşî wê dike. Ne mêze ne, cahiltî ne ku hema hema xirab e. Hema ji xwe re Malûm ne ku îro vêga dinya hema bila dikeve alim bû. Însanê me ku nexwendî bila hebin, ser sera ser çava. Derdê me ne bi wiha ye. Xwezî tune bana li belê wê hebin. Baş e, ma hebin em çi bikin? Xwezî tu kesê cahil nemîn ser vê erdê ne we. Li wê hebin. Bi xwendinekî bi çi zimanî dibe bila bê bila bixwînê, bila kîjan îlmî be bila bixwînê, bila îlmê kîmyayê bixwînê, fîzîkê bixwînê, astronom bixwînê, bila yê tibê bixwînê, bila hendesê bixwînê, bila mîmariyê bixwînê, bila serfê, bila nehwê. Ka çi dixwînê? Ev temam pîroz in li ba me. Ne we cem me. Temam pîroz in, xwendin zehf xweş e. Lê hema nexwend. Ê ew çi bike? Çaxê ku rabê wezîfa nêyî wî ye bike, ew pêxember qîma xwe jê re nayîne. Xê pêxember stûyê digire bi tewîl el cahilîn. Ew cahilê ku rabê tewîlekî tiştekî dike û radibê ji tiştekî tiştek dî dertêxe. Ew ketiye ca di fiqihê de û ketiye di eqîdeyê de, ketiye di siyerê de fêhmkirina kî wî yê şaş. Cahil, mubtil û yê ji hed derbas kir. Îca me got edl heye. Pêxember navê daniye El-Adil. Belê. Bêze dîsa edl ha. Belê. Ti carna behsa edaletê dike, Belê. em heqeten em têrê na têrê nake. Çunku Quran di di Quranê de Xwedê Teala dibê şirk çima pîs e hûn zanin? Yani dibê şerîkê min tune. Xwedê Teala dibê ez im Xwedayê we ne wa? Ev. Şerîkekî, hevalekî, hemkofekî, hemberê min tune, wekî min tune, yekî Xwedayekî dê wî tune. Lê dibê inne şirke le zulmun azîm. Mêzene. Şirk dibê ji bo ku zulm e pîs e. Çunku zulm e, ew ne rast e. Ev e neheqiyeke tu dikî. Mêzene Xwedê Teala tewhîd, navê tewhîdê daniye edalet. Ev qas edalet muhim e. Îro dînê her dewletê ser rûyê erdê gelek edalet bê. Bila ne dînê wan ne îslam bê, ne filatî bê, ne dînekî bi dînekî tenê ne hewce ye em bisekinê. Bila edaletê bikin heyra. Bila dînê me ji me re bihêlin. Dînê îslamê bila mislimana re bê, bila dînê filan ji filan re bê. Dînê însanê dinê ku di wî dewletê de dibin, di wî memleketî de bin, bila li gora dînê xwe bijîn û heyata xwe derbas bikin. Lê bila dînê dewletê ji me re edalet lazim e. Dînê kaînatê edalet e. Hevîrtirşa kaînatê em edaletê dixwazin. Di vê de de jî dîsa pêxemberê Xweda dîsa dibê yê ku li hember va her sê şaş însanên şaş îye rastiyê ji me re bînê îye bikê me got peyde ne lefzê peyde hebû çima me got peyde çunku pêxember îşaretek dî dikê dibê seyeb'asullahu ala re'si kulli mi'etin men yuceddidu leha dîna kî ye men yuceddidu leha el adil a di vê hedîsa dînê de Wesfê wî daye bi adilê, gotî ew ê çi bike? Î bê yenfûne anhu. Dibê ew însan î wa qirêjiya, wa xeletiya, wa şaşiya î bi rake. Î bi çi şeklî rake? Î bi dibe Quranê. Rast. Îca ew. Yê çawa fêm ke ku yanî rake? Wê çawa rastiyê bînê? Î çawa fêm ke ku ev tişt hatiye ketin di Îslamê de ji teref yekî Yahûdî bi tabîra hinga ya jî muşrik ya jî kafir ya jî filan kes yan bêvan kes. Ev ê çawa nas kî? Ev dê ber Quranê. Bêguman. Ev dê ber Quranê. Bê ber Quranê û eqlê selîm. Ber eqlê selîm û li ber rîwayetên ku sehîh in û heqîqî ne û ji pêxemberê Xuda hatine gihîştine me. Yê bi zanebûn û hewce bike jî komîsyonekê jî çêke û di heqê wê de qerarekê xwe bide. Û bila alimê berê jî li gora xwe wezîfa xwe kirine, em em hurmeta xwe nîşan din Îmam Buxarî re, Îmam Muslîm. Mesela vê gecana şubhekî mezin tê de heye. Ji xelkê we ye ku Buxarî hatiye hedîsên anîne re beno zêde kirine yek du du sê. Ne ne welê ye. Bileks berevajî ye mesele. Mesele tiştê ku di nav problem hebûn, civakê de hebûn, bi hezara hebûn, ewî anî 2300 î. Ha, ez wekî yekî misliman û lêkolîner û min Buxarî ji serî heta binî bi dersînî xwendî û ji bo xatirê Buxarî ez çima heta Behreynê mîsal yanî wergerandiye Kurdî çima tu wê nabêjî û me Buxarî jî wergerand ne me got belkî em bînin nîşanê temaşevana jî bikin qene ji me re bistênin me ji bîr kir. Ne wela me ji hênka êkî re gotibû hevalekî kek baniya belkî xuya ye ku negihişt. Me wergerandiye Kurdî nêzîkê 2300 ye. Yanî 300 ji wan ya ne lazim in, ya hebin tune bin wekî hev in ya jî hinek problem lê ne. Ya xulas wan 300 a rake û du hezarê xwe bide ummetê û em tiv jê îstîfade bikin. Ji dînê me re baş e, ji dinya me re baş e, pêxemberê Xweda nêzin qîmetekî di pêxemberê Xweda nêzênin em tiştekî ji ew re bêjin. Hinek însan rabûne qîmetê nadin hedîsê ne wa ya jî hedîs kêm dikin. Ya û çax ku tu wisa dikî, tu wisa ê tu çaxê tu hedîsê rast rast û tu dînê rast jî te bin pê kir. Ne hema tu bê wila ez ê hedîsa ray. Çunku ew hedîsê xelet dîsa tê bi hedîsê rast wa nas bikî û tê bi hedîsê rast tê dîsa. Kulma xwe li wa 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 neqenca bidî. Îşte min ev bipirsiya hin hinek hedîsê yanî ji wekî ku gava dî we gotî ji wateya wê derdixin yanî pir girîngiyê didinê. Ew ji bo çi ye yanî armanc çi ye? Hinek di nava mesela bawermenda de. Walla ez vê cana nêzîkî hema ji wextê ku ez bêrewer bûm em hatin Kercosê me medrese vekir hema ji wê rojê ve min tiştek fêm kir. Min wê rojê şaşîtiyek yanî min fêm kir çima şaşîtî heye. Vêga bi rastî me ew fêm me got ne me got ew ê ku peyda werin ew mesele mijar xilas bê qene em herin mijara ka fêmkirina îslamê û mesela hedîsê û ka kî kî asteng e ne em em li ser wê biştexilin. Nexwe vêga me fêm kir. Hedîs em ê bêxin sê qisim. Hedîsekî ku Cibilî, cibilî, xuluqî, beşerî, yê pêxemberê Xuda ne, tê tiştna bistînî, tê tiştna nastînî, qasî îmkanê te bî çi qet wekî pêxemberê em wekî pêxemberê xwe bin xêra Xwedê ye. Em ê wekî rehmetî bayê min em ê kulindê zer jî û bixwin. Ser çawa. Ev yek. Yê di duwa em ê bizanbin ku îftîra li vî pêxemberê hatiye kirin. Bi hezarên hedîs derew in, îftîra ne, ku dibin bila dibin. Li nava Buxarî de jî çend heb hedîsê xelet hebin. Çima tu qîma xwe naynî? Ha dibê na. Buxarî ne Dibê ez ez wisa bikim qena muhafaza hedîsê Buxarî bikim. Na tu xelet î. Ku tu hedîsekî ku ne hedîs bê tu mudafaa bikî, ez ê mîsalekî wê bînim, em ê hêno derbazê dibin, tu ji bîr neke. Çunku ev jî serpêhatiyekî min e. Min dît yekî xusûsî kitêbekî nivîsandiye li ser sehîhtiya hedîsa ku Nebî Mûsa aleyhîsselam kulmekî li Îzraîl aleyhîsselam daye. Çavî derxistine. Got çavî derxistine. Erê bi Xwedê kitêbekî xusûsî li ser vê hatiye nivîsandin. Maşallah. Min jî meraq kir. Hem got vêga heqeten ev me Buxarî xwend û Buxarî kekê Yek ne tev hedîs e. Bizin Buxarî xeletiyekî mezin nav melayê me de ye. Çimkû naxwînin. Wala melayê me naxwînin. Yo dibêjin xwe meaş standiye û evan bûne mela û ji xwe mela û ji xwe xilas bûn çû. Ezbere ezbere. Ew xilas bû. Ne kekê naxwînin. Çima çimkû Buxarî bizin Buxarî bi xwe dibêje. Dibê ev tiştê ku di kitêba min de tev ne rast in. Îmam Buxarî vê dibêje. Mêzene. Yani dibêje pê new nexapandin. Na na. Dibê tev ne rast in. Ne hemî rast in. Hinek ji wan min xistine stûyê hinka de. Belê. Te'lîq jê re em dibêjin ne we? Belê. Te'lîq, îhale dikê. Mesela dibê çi? Dibê qala Ehmed, qala Malik, ew ew xwedayê xwe. Wilo wî gotiye, lê ez nabêjim bax mêzine. Ez naxim stûyê xwe de. Tê herî mêzinê eger te baweriya xwe pê anî pê nanî eleqa min jê ne tu ew xwedayê xwe. Yanî ew dayîna stûyê yekî din. Yê din jî esbab wurûdul hedîs tîne Buxarî. Yanî dibê ka ev hedîs hatiye gotin lê pêşiya wî çi ye, pişta wî çi ye, çima pêxemberê Xweda ev kelîme got ji bo bê fehmê. Ew şertê ku tê de ne, dibê ku ew zirûfê tê de îro ew tişt tê de tune bin, ne lazim bê behsa wê dike. Û piştre ca hinek tiştê dî jî hene, em ne behsa ew nakin, mutabaat û nûzan filan tişt bêvan û şewahid û delîl ew em em ser wan dirêj nakin çimkû me tabîrê ilmî ne, em jî hinekî îxtiyar bûne, em em dirsin ku hinekî em ew kin. Lê îza nuqtekî din hînû el musned navî danê mizikekî. El musned dibe yê ku ez wekîltiya wî dikim bes ew ê ku bi isnaden û min lêkolîn kiribê û ez bi sala pey ketibim, 16 salê xwe min daye pey, ez çûme heta min ew hedîs tesbît kiriye, min qet'î baweriya min pê hatiye, ew ew hedîs tenê ne, ew ez ez damana wa digirim di xwe de, garantiya wa didim we, ew hedîs ne, ew ew jî îcar yek ji van ez te vê bêjim, ev nuqtekî balkêş e, yek ji van ê ku Me got esbab wurûd al-hedîs e, ew hedîsa ku Nebî Mûsa li melaketekî kulmekî lê xistiye. Tişkî xerîb e. Wellahî bak, ez bêm wellahî ji bo ku şibenê nemînê, Îmam Buxarî negotiye Pêxember sallam gotiye. Çimkû esbab wurûd al-hedîs e. Esbabê wurûda hedîsê. Yanî ew sebeba ku ji bo pêxemberî hedîsekî bêjê, Buxarî wisa keyfa wî tê dibe yanî hema bila mubzan bê ka kengî gotiye pêxemberê Xwedê. Pêxemberê Xwedê dibêjê, Ji Yehûdî re dibê dibê mêzênin em ne zehf ji hev dûr in. Yanî ne tiştekî hûn ez ji we xerîb tînim. Dînê min jî ne ku dînekî hema xeyrê Yehûdîtî û Xirîstiyanî û Zerduştiyê ye. Em tev birayê hevê dîn in, em tev birayê hevê di kelîma tewhîdê ne, em tev musawî ne di pêxemberî pêxemberîtê de ez pêxemberê vî umet me, Mûsa pêxemberê umeta dinê yê din. Mêzin çi dibêjê? Dibê eger ku Yehûdî yanî wisa ji Yehûdiyan dibê dibê hûn bixwazin ku vêga em li ba Qudsê wana dora Mescid Eqsa bûne min ê qebra Nebî Mûsa aleyhîsselam nişanê we kira wellahî dibê. Dibê Xwedê Teala bi min daye naskirin da zanîn ev ez zanim. Ev hedîse mezin e. Ev kelîma ku dibê Nebî Mûsa el-Îzraîl daye ne hedîs e. Ti eleqayê bi hedîsê Îmam Buxarî dibê ne hedîs e. Ev mal mîratê de çi kitêbekî xusûsî ser çêdikê ji bo mudafaa Buxarî. Ku tu ne mudafaa Buxarî dikî, tu mudafaa batilê dikî. Rast e. Bihêle. Bila xeletî di Buxarî de hebin. Kitêbekî beşerî ye, kitêbekî beşer e, kitêbekî camêrekî ku ez pir jê hez dikim Îmam Buxarî rehmetullah aleyhî, lê bila xeletî wî hebin. Çixwe ferqa wî Quranê ew e. Quran xeletî kêmasî tê tune. Kitêbê ku beşer binivîsin, dixwazî kîjan dibê bila bibê, kîjan îmam dibê, kîjan mujtehid dibê, Illeh ne xaliyê ji kêmasiyê û ji xeletiyê ye. Rast e? Belê. Bê şibhe. Seyda Belê. Wê çaxê em hewa bêjin. Di hedîsê de metin heye, sened heye. Yanî ew ê ku hedîs rîwayet dikirin, taybetiyê wan hebûn, çi bûn? Dixwazim ser vê hûn ji me re. Bi rastî ev nuqteyekî heqeten zehf balkêş e. Belê. Yanî ez dixwazim alimên ummetê, alimên îslamê berê xwe bidin vê nuqteyê. Dibe ku ez şaş bim. Ev raya min e. Ev qenaeta min e. Qenaet çi ye? Îmam Buxarî da digel Îmam Buxarî, Îmam Muslim, Îmam alimê din, muhedisê din çaxê ku di heqê hedîsekî dibêjin sehîh e, Ew li gora sîstem û li gora lêkolînên ku wa kirine hedîs sehîh e. Yanî ev sened sehîh e dibêjin. Lê em bibêjin siheta senedê yanî ku sened sehîh be. Mana sened sehîh be çi ye? Yanî Mihemed Emîn ji ji Elî rîwayet kir, Elî ji Ehmed rîwayet kir, Ehmed ji pêxember rîwayet kir. Çaxê ku tu vê nebêjî ev sened sehîh e mana wî di vî senedî de însanekî ji Xweda netirs. Însanekî ku ne ehlê vî îşî, însanekî virker, însanekî ku ez vî tabîrê bêjim ku çobê li ber ba hespê xwe bi firaxekî vale gazê hespê xwe kiribê û piştre hespê wî hatibê mêzan bê ku tê de ne ceh heye ne tiştekî heye ku vê tiştî mêzin ev qas qîmet dane xapandinê alimekî diçê ya Îmam Ehmed e, Îmam Buxarî ye ya Îmam Hakim Mustedrekê behsa ew ê. Diçê dimêzênê ku ev gazî hespê xwe dike û hespê ku tê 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 dimêzênê ku vale ye. Û çoya hedîsê jê bigire. Ev çoya hedîsê jê bistînê. Dibê Xwedê erê min tiştekî pîs ba te nedît. Lê yê ku bikaribe heywana bixapîne ew ê însana jî bixapîne. Bi ez hedîsa te qebûl. Hedîsa te ez nagirim bila hedîsa te ji te re bê. Mêzêne. Eger ku bi vî qîmetî qîmet dabin hedîsê Ku di baweriya me de hedîs dewama Quranê ye, ema ew hedîsa ku me got nêzîkî 800 hedîsî veya hezar, em ê 500 û hezarî û ku em ê bêjin di di dawiya wê de bîne bîra min ku em ê ser wê bisekin înşallah ka em çi bikin. Ha ev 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 hedîsê ha ev hedîsê ha ev qas qîmet dane wa em jî em jî qîmet didin wa hedîsa ne we ha îca ev nuqta nuqta siheta senedê ye heta vêga. Yanî ev sened filan kes filan kes filan kes filan kes bê şubhe ye. Tu kesê ku îhtiraz bike heye na tune. Lê belê siheta metna hedîsê lazim e lêkolînekî xusûsî bê serkirin. Îro jî em dikarin wê nuqtê bikin. Ma çi zerara me heye? Şûna ku em bikin ku miletê me ji hedîsa temam dûr bikeve, şûna ku miletê me haşa henekê xwe bi Buxariyê bike, bila ew hedîsên ku problemlî ne û heta Îmam Îbn Hacer jî li heqê wan de gotiye problemlî ne di di Fethul Barî de, ne di şerha xwe Fethul Barî de problem ji wan re derêxistibê, nexwe em wa hedîsa tesbît bikin û em wa bidin alîkî, Ne hewce em bê wila xelet in ya jî wila xirabe ne. Heyra em ji va fêm nakin. Ez pirskê dî bikim Seyda. Yanî bi vî hawayî ev seneda hedîsê temam te got filan kes filan kes hela bi gê pêxember. Di dewra pêxember de hedîs hatine nivîsandin? Ha bi rastî di dewra pêxember de hatine nivîsandin. Hatine nivîsandin. Îbn Umer nivîsê wî hebûne lê em nizanin çiqas bûne. Belkî hindik bûne. Ne diyar e. Ne diyar bûne. Lê belê tiştek dî hebû. Çaxê ku wa Quran digot, digot mize ev Quran e. Lê digot tefsîra mizin problem nuqtekî zehf mezin heye. Yanî ne ku hema lo ji ba xwe de rûniştin û yek sekînê yek hat got ka tu çi dibêjî wela got pêxember wisa gotiye. Na. Wa mizin e em ji ku zanin delekî tê bîra te. Di beriya çend bernameyan de me em wextê Dîlokê bûn. Min nuqtekî anî delîl ji Îmam Umer razîbûna Xuda lê bê. Çaxê ku nayê Şamê. Têt mesela koronayê û mesela webayê, mesela taûnê me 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 got, tu dê me tiştekî got. Îmam Umer tê tê ber deriyê û disekinê. Tê ber deriyê Şamê û ne dikeve mal de û ne dizivirê, disekinê. Li wê dê waliyê Şamê Muaz ibn Cebel e malûm ne? Eh, hat bîra min Muaz ibn Cebel. Muaz waliyê Şamê ye. Dibê hala hala çawa ye ev ev qos wekî bê qoca ma Îmamê Umer û ji ber taûnê ditirsê ne eyb e jê re hevalê pêxember, hevalê mezin, şêwirmendê pêxember di di wekî bê dezg çawa ev însan mumkin e ku ji taûnê bitirsê û ne wê ba me. Jê re xerîb tê. Muaz tê tê ba nêzîkî derî. Ya Umer bê ne eyb e ji te re çawa tu nayê were cem me ma erê nexweşiya me heye qedera Xwedê ye. Ma tu ji qedera Xwedê bitirsî nêzêne. Îmam Umer çi dibêjî wê de? Dibê wela ez tînim bîra xwe dikim nakim tiştekî ji pêxember nayê bîra min di vê meselê de. Mêzêne pêxember demekî çaxê mesele çêbûne çûzim aniye û gotiye û bi sada însan gotine û ji hev rû gotine û yê dijê dî re gotiye yê dijê dî re gotiye heta hatiye tê not salî not û neh salî piştî not û neh sal Îmam Umer bin Abdulezîz nivîsandiye. Yanî ew îcar resmî nivîsandine. Lê belê temam jî dibêjin beriya wê hatine nivîsandin. Çunku di wextê pêxember bi xwe de xwestine binivîsê pêxember sallam gotiye nenivîsin. Umer gotiye nenivîsin. Çima ji bo gotiye têkilheviya Quranê çê nebe. Piştî ku nuqdarkî tê de çi nivîsandine. Em bên em qet'î zanin ku nivîsandine. Û bi şeklekî dî dane ji ber kirin. Û ji hev û dû re gotine. Di wê de şubhekî me tune bi rastî. Ema ew ê ku hatine nivîsandin ti kes nizane kîjan in û ne Bi şeklekî wisa nivîsandî kitêb negihîştine destê me de. Lê belê lê belê gihîştine destê hinka. Gihîştine destê hinka û wa ji wê de nivîsandine û dewam kirine. Zêde kirine, kêm kirine li gora xwe îlac kirine. Îca di wê de mêze nuqta ev e. Umer dipirsê. Yanî heke hebe jî. Hel lekum hel yanî dibê. Îbn Umer bîra we tê de çend hedîsî wî hene mesela? Îbn Umer yanî ji hezarî zehftir in. Yî bi xwe. Rîwayetî wî. Yanî heke nivîsî bê wî nivîsiye wekî dî kesekî dî. Ya belkî 200 heb nivîsandiye, 300 heb nivîsandiye. Belê. 200 300 heb ji xwe emelî ne. Yê du ji xwe mutewatir in, hebên mêj û zekat û hecê de ne. Yanî aslen problemekî îslamê bi hedîsê re tune. Çunku hedîsê sehîh û qet'î û lê lazim ji xwe her kes wa zane. Û yê ku xelet bin, na mêzê ne. Yê ku xelet bin, yê ku xelet bin jî bi rastî metnê wa de muxalif ji bo Quranê ji xwe em ji wa zanin. Na ba min tune problem. Ba kê hebe ji min re ne xema min em tune. Û yê din jî ji xwe tiştê tiştê ku bi exlaqê û bi şexsiyetê pêxember in û tiştê ku li wî rojî ku lazim in û derbas bûne ew jî probleman bi wa re nîne. Ha em ê bêjin ne min got te lê suala xwe bile paşî. Tamam vî sualî bihêle Hezret Îmam Umer dewam bikin. Tê xwe ji bîr neke. Dema me jî Îmam Umer ev e. Dema me jî hindik maye. Îmam Umer dibêje gelo gelê hevalên û hogirên hêja, gelê sehabiyên hevalên pêxember. Ez bi rastî nizanim wela nayê bîra min tiştekî nebîste ji pêxemberê Xweda di heqê vê taûn û weba û ev nexweşiya ku çi dibêjin jê re? Belê. Ya derbas dibe. Kurmanciya wî çi ye? Derbas yê ku derbas dibe dibe bulaşıcı. Ha nexweşî. Weba, taûn. Ha nexweşî ku digên mirov. Nexweşî digên mirova. Her ku digihîjim godar yê temaşevan fêm kirin em çiqas da me çi ye. Yê wekî taûn û weba û koronayê dibê ez nizanim. Dibê dibê dê sehabêkî dibê dibê ya Umer wela dibê miseh kiriye ji pêxemberê Xweda dibêjê eger we Li qewm li cîkî, qewmekî li memleketekî we taûn, weba û ev belayê ku derbazê însana dibin 20, dibê ne bikevinê û yê tê de bijî bila jê dernekevin. Hûn yê derve, evî ku hûn derve. Qarantîna lo, lefzê qarantîna bi xwe. Lefzê ê mêzêne vî şeklî ez bêm hedîs yê sehîh, yê rast, yê ku ji umetê re lazim, yê ku ji îbadetê me re lazim, yê ku tefsîra Quranê ne bi rastî problem nîne. Xê de wextê me hindik maye. Pir hindik maye. Ku wextê me hindik ma bê, nexwe em wê Ez seyda yani ez dixwazim ha bi rastî ez dixwazim bêjim te gav dê got problema min tune ne ku problema me te ez zanim tune ya te tune. Lê problema alema îslamê. Bê hed û bê hesab e, bê pîvan e. Sebebê vê jî sebebê îxtilafê. Herî mezin jî ev hedîs in. Ne ne herî mezin sebebê wê sereke ku alema îslamê ketiye vî halî bêguman hedîs in. Ev zêde bûna hedîsa ye. Belkî têgihiştina Quranê jî hinkî rîwa Hindik in ew. Insana rîwayetê şaş gotine. Û nabin sebebê tiştekî. Nabin sebebê. Lê belê hedîs yanî gengeşîkî mezin serê heye. Û em bêjim çareseriya wê çi ye? Yanî em çawa ji vê xilas bibin? Dema me jî têrê bikê nekê? Ha ev bû sual. Belê belê belê. Ji xwe tê çaxê ku min behsa hedîsên ku tefsîra Quranê ne û tefsîla Quranê ne ku tê cana ku dibê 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 çi dibê em bên mesela hedîs çi tişt e ne we? Belê. Dibê delîla ser hedîsê Dibê el hedîsu yufessilu ma ecmelehu'l Quran. Belê. En nuqta meşhûr. Divê ew Quran muwafeq be. Di Quranê de tefsîr kir. Mizên em dîqet bikin ku di Quranê de tiştê ku Quran eşkere gotî hedîs behsa wê nake. Belê. Xelk cana dibêjin. Mesela çima hedîs di heqê filan filan tiştê tune. Hema te ayet anî hedîs jî bîne. Kuri ne welê ye. Ciyê ku Quran eşkere gotibê hedîs behs nake. Ciyê ku ne tam kifş bê hedîs tefsîl dike. Belê. Ha mesele ev e. Îca çareserî çi ye? Çareserî projekî min ê heye ev nêzîkê 11 sal 12 sal e. Ez zanim çareserî ez zanim çareserî sêde qede safî nabe. Ne ne çareserî çi ye? Li belê Kurdasî lê pêş de em ê gelek. Wî çareserî tevî naynin. Belê. Çareserî projeyek e. Belê. Bername, bernameyek e. Programekî çi ye? Ew e ku ew hedîsê ku yê ku bi rastî sehîh in û bi rastî ji ummetê re lazim in û bi rastî tefsîra Quranê ne û ew hedîsa ku Xwedê Teala jê re gotiye el Xuda di Quranê de gotiye el hikme. El hikme. Navê daniye el hikme ew hedîs Îmam, Îmam Ibn Hecerê Esqelanî nê Heytenê Heytemî Di di zer di di dora 600 hedîsî civantiye. Alimê Îslamê dibên ev nêzîkî hezarî ne. Biloxul Meram ez. Biloxul Meram. Alimê Îslamê dibêjin ev ê ha dibin nêzîkî hezarî. Ku ew hezar hedîs em deynin dora vê wergera xwe yê Quranê yê Kurdî ku me çêkirî ku em wê jî wa hezar hedîsê xwe Yê Buxarî de nêzîkê 400 em bêjin hedîs di Buxarî de hebin, 600 hedîs jî di va kitêbê dî de em deynin û em bêxin tefsîr û tefsîr ji bo Quranê û em ji miletê xwe re bêjin dînê Îslamê ev e. Tu baweriya xwe bi vê bîne, tu wekî vê emel bike û va hedîs û gotin û dî di bêhle temamê dinyayê. Êca min nuqtekî ma. Ew nuqte çi bû? Min got şaşiya xwendina Îslamê min got em ê bêjin. Bila di deqeyê me zêde jê herin, bila em em zêde naçin. Tu zanî ku muhim e ji min re. Tu zanî ku tu vê bikê evê ku simsariya dîn dikin wê hemû te kafir kin. Tu vê zanî? Na na ev nuqtekî muhim e zêde heye. Na ew ji min re ne muhim in. Heta vê ji min re ne muhim bûne. Ji îro bila ez wan muhim bikim. Baş e. Çi bû em bûn 50 salî. Qey 50 salê me maye ma tişkî zêde nemaye. Ev belê. Ê nexwe çi? Mêzêne xwendina Îslamê xelet tê xwendin. Mêzêne ez kurtî bêjim. Zehf kurt. Bi kurtî û kurdî. Em ewlî ez Quranê dixwînim. Ku çaxê ez fêm nekim ez digihîjim hedîsê pêxemberê sehîh dixwînim. Ku ez wa fêm nekim ez dibim sehaba çi fêm kir û çawa tetbîq kir û ez têm wê dê. Ku ez ji wê derbas bim dibim dol ez ez jî ez jî ya wekî wan im ya jî feqî wan im ya ew jî hevalên min in ya jî ne lazim in ji min re zêde. Ez wekî ji min re nede derdin. Yanî tu qudsiyeta wan ji Quran û sun hedîs û tetbîqa sehabiya pê ve qudsiyeteke dî yê dij min re nînin. Ne we? Gotina herî dawî. Ev e nexwe ez jorê ve têm. Ez jorê ve em tên. Însan çawa dixwînin Îslamê? Şaşî dixwînin. Çixwe îca ji bo wî ew sualekî te kir, te pirsekî kir, te got gelo engel e ji bo Îslamê, aiq e, yanî mani e, belê mani e. Çaxê ku tu gotinê alim a û gotinê feqîh a û yê fiqihzan a û yê tesewufê û yê van fiqihê îxtilafî û tu hedîs û tu şêxa û tu yê din tev bêxî pêşberê perde ji Îslamê re wela tu nagihîjî Quranê. Em jî dibêjin ewilî here ba Quranê û ji Quranê were ba hedîsê qasî ji te re lazim û were ba sehabîya û têra te heye. Bes ji me re dînekî xalis ji me re lazim e. Nuqtekî din ê muhim mabû ew bû em dibên bila alimê Îslamî zehf tişta bixwînin. Mêzê min bila çiqa hedîsek li ser wê erdê hedîsê sahîh û mewdû û daîf û xilt û bila temama bixwînin. Lê bila her kes bizanibê dînê me Quran e. Dînê ku em ê pêşberî însana bidin em ji yekî Zerduşt re yekî Fillah re Mûsewî re yekî Îsewî re ez va tabîra yê din xweş em naçin. Yekî Mûsewî yekî Îsewî yek Zerduşt yekî dinê ku em bibin dînê xwe em ê Quranê jê re bin. Em bê heyra ev Quran e, tu îmana xwe bê bînî. Ku tiştê te fêm nekirî ji xwe wî ew ê bêje ji me re ke aqîmû salate çi tişt e? Ew bêje heyra li gora ku me fêm kirî ha bi vî şeklê tê nimêjekî xwe li hember Xweda bikî. Wala delîlê me hene, rukû jî delîla wî heye, sucûd heye, ew rehet em karin wî tesbît ji te re bikin. Ew awayê te ew awayê te dibêje ez bawer nakim pirsgirêka alema îslamê û kesekî jî bi hev re bimênê her keskê ji xwe re jiyanekê aram Wala me hinekî ecele kir ji bo ku we got zeman têr namîne malûm hinekî Ez vê zanim Seyda ez vê zanim wala tê yanî dem têra te nake saet û roj têra we nakin. Lê dîsa em Xwedayê Teala emrekî dirêj bide înşallah. Ji temaşevanên xwe re dişînin ji we re jî û ji. Înşallah ez Xwedayê Teala temenekî dirêj bide înşallah di demê pêş de ez ê gelê ca we rehetsiz kim înşallah hûn ê bibin alîkar ji me re ji temaşevanên me re ji ber ku ola rast ola resen we xwe gihandiye hûn dikarin ji me re derêxin holê înşallah. Belê temaşevanên hêja ji sohbeta me û Seydayê Mele Seîd em hêvîdar in ku hûn memnûn mabin. Gelek tiştê balkêş û girîng hebûn li ser van. Di pêş de eger ku ser pirsên Seyda ji temaşevanên me re pirs çêbûn hûn dikarin bi rêya YouTube'a me heye hûn bi rêya YouTube'ê peyam jî bişînin. Înşallah qas quweta xwe em ê hem bigihin Seyda û em ê ji we re qas quweta xwe bikar bin em ê bersivê we bidin. Îro jî em gihatin dawiya bernama xwe hetanî bernameyek din. Hûn şad û bextewar bin, bimênin di xêr û xweşiyê de. Allahu Ekber Allahu Ekber. إلا نوحي إليه أنه.